مه چله دو در باز بیه مال شیخ مسعود شوازی که آشکاره دید بگومان یعنی جه اندامن وی تیبت جه گروبین چتا چکدار ای پیوا گریدایی جه آلیتن ای لشکری ای گران ای دست چتا دا هر وصل ازمان شیخ مسعود جی بیرختار نوان هیچ 24 دولت ترک دیدایی طبعی کی و تشتک به وانجین درباز نابه جی شیخ مسعود شندتر پشتوی پیوجه در حافر جی و پشتوی همو پیوجه و حتی نیوی کلی دجی دولت ترک در ناو و پیوجه اف پیوجه که آنها هم تیرو درباز بن بتن دولت ترک جینینه راستی کنسپتی که بو کنسپتی که پر مازن بو ev di nav da gelek devletê de cî girtine û ev rewşa li ser Rojavayê Kurdistanê jî li ser tevayê Sûriye xwastin düzenlîkînû ya jî tesîrkînû bidin şêkir bidin. Hedefê dagirkeran hêzên hegemon dixwazin li herêmê û li Sûriyê da nakokî kûr bin kî bikar bin van nakokî bi rêva bibin herin gerekî di navberê pêkhata û pêkhatê hevçûnê jî ev pêvejî werê cîbcî kirin. Bêguman Kubanê di rojê destpêkê ê şerda hemen hate dûrpêçkirin. Yani Kubanê hinek rewşa wê diyarê li ber çav e ji xwe ji herêmên me dîtir xwe cuday ji derdorê wê ve êrîşên hatin çêkirin ji her çar aliyê Kubanê ve êrîş hatin pêşxistin û Kuban hate dûrpêçkirin. Lê belê berxwedanên şervanên Qesedê YPG YPJ li Kubanê da bi rastî dîrokek nû dir nîvsande bi navê Kubanê. Yani şer bi şervanên YPG û YPJ dayên meşandin ew ê wê giran bê. Wê nikoribin vê pêşketinê bidin çêkirin wê ji wan re neqûleyî bînin. Ji bo wan ew tercih kirin yani dûrpêçkirin tercih kirin. Ji Kubanê re xwastin bi wê rengî bixwazbin. Kubanê ji deverên dîtir ê Rojavayê Kurdistan bidin qut. Di qepsemê vê li hevkirin dem bawerin demê pêş de hêdî wê çûn û hatine dijir. Tabii ki ev kengî ve yani ev 2019 were ve heta 2016 ji min bicî vir de were em di herêmê Erebê de cîb cîbûnê me di herêmê Erebê de cî girt. Yê rastî di vir de kêmanî me hene yani dibe mere wê kêmanî bibîne. Aniha jî dikarim vê ew ê bêjim yani şerê çêbû da tiştê em di nav xwe de dinirxînin hey û tiştê em rexnedanî wê bidin jî. İdî orta hatine jem hevde qeçîne yani. Hedef jê vabû yani. Arman jê ev bû. Li ser vê salek zêdetir dişalim. Hemû eşîrên Ereba tehrîk dikin, amade dikin, ji wan re şerê taybet dimeşînin, gelek mesrefên zêdetir di nava eşîr û civakê Ereb de da çêkirin ki civakê Ereb li ser vê bidin amadekirin, bidin hat. Ev civak hete vê rewşî da. Nan li wê derê yani me li hemberî pir zêde çekdarên ê fermî şer nekir. Yani zaten wan nedatin. Me gotiya bi kompulokî ve hindirê vê ji kuştinê zêdetir me yani xwast ki em ji nava civakê xwe bidin alîkî. Ê rastî ev mijar